Bismillahirrahmanirrahim. Ave ku li ser vê pîreka li Îranê hatiye kuştin, hatiye qetilkirin zulm in. Ku Îslam wê tewsiye nake, emir nekiriye bi kuştina wê. Hûn li ser wê dixeyidin. Û destmaleka formalîta, terîşeke ser serê wa ye û dişewitênin. Yek ji wan jî ne ya ku heqîqî Mislimaneke bawermend e û bi bawerî xwe tesettûr kiriye. Yeke wilo şelpa xwe nabêtiye û neşewitandiye. Evê ku ew destmal şewitandine û ji xwe ne ti destmalek e. Ewa nîvco ser serê wa ye, nîvê pora wa li derve ye û xapandina. Ew ji tirsa ku dane serê xwe. Yek ji wan jî Eleqa wê bi silamê ve nîne. Wan pîrekê wilo ne ku a berê tesettûr bûne û êdî ji bo kuştina vê pîrekê dev ji tesettûra xwe berdane. Na. Berê heyat û jiyana wa ji îslamê a dûr e, a rot û tazîn in, heta ji îslamê aciz in, ji tesettûrê aciz in. Êdî ev mesela ha, ev kuştina vê pîrekê kirine hincet ji xwe re ji şewitandina wê re. Pîrekeke ku berê bawermend bê ti carî ji bo meseleke halo ji teseturê aciz nabe û tesetura xwe naşewitîne. Êwa berê ve wine li hincet bûne, wine aciz in ji teseturê, êdî tiştekî halo qewimî hincet ji we re kete erdê win dişewitîne. Win dijminayî û neyartiyê bi Îslamê re dikin. Ne ku em dibê Îran dewleta Îslamê, na. Îran ne dewleta Îslamê ye. Ku Îslam bana, di Îslamê de cezayê ku pîreke servekirî bê cezayê wê kuştin nedaye. Lê Îranê kuştiye û ne ji bo Îslamê kuştiye. Wê nekine mal ji Îslamê re. Em ê tasîw nakin. Lê ava we jî ne Îslamî ye. Ava we jî neyartî û dijminayiya we ya bi Îslamê re dixiste derve. Naxwe beriya niha gelek pîrekê dî hatine kuştin û ji bo va pîreka we ti hereketê wiha we nekirin. Yanî pîrekê we ê Kurda bi xwe ku ji bo vê dawa siyasî li Îranê, li Tirkî, li Iraqê, li hemû devera hatine kuştin we ji bo wê we halo ev tişt we nekiriya. Pîrekê Mislimana li Misrê, li Filistînê, li vir û dera dinê hatine kuştin ser tesetura xwe we wilo li wan nekiriya. We ser wilo we ev Nerazîbûna xwe we neda nîşandan. Êdî kîn û buxda we ya berê li buara Îslamê ku heye, bi hinceta vê we derxiste derve, hûn teseturê dişewtên. Ma sûcê teseturê çi ye? Ma êdî mesela DAIŞ'ê re hişte Quranê. Îran ne Îslamî ye û xwe Quran dihesibêne. Êdî di rûyê wê de em Quranê haşa em bavêjin û bişewtênin û terka wê bikin. Na. Em ê dîsa bi Quranê ve girêdayî bin. Di rûyê DAIŞ'ê de, di rûyê Îranê de em terka Qurana xwe nakin. Ku hûn jî heqîqî Misliman bana, di rûyê vê hereketa Îranê de, di rûyê vê qetlê de we ew tesettûr we nedişewitand. Û ji xwe ew ne tesettûr e jî li cem we.